العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan çend rû rûcî li vê ortê man. Fa Xwedê Teala îbadeta me û taata me gişkan qebûl bike înşaallah. Îhanî teqsîr kirî xwe pêdin va çend riyan da. Emelê salih zêde bikin, Quranê zêde bixwînin, nimê zêde bikin, zikir zêde bikin zikrê Xwedê Teala le'enno wê roj me re şe'de bê rê qiyametê. Şe'de bê li cem Xwedê Teala. Î rindî kirî rindiya xwe bîbnê, î xerabî kirî xerabiya wî jê re ma. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara we ma amilet min su'in teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden be'îda we yuhezzirukumullahu nefseh wallahu re'ûfun bil ibad. Dibê wextê rê qiyametê hesabê wê rê bikin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wextê ku li hêvî însanî ku rindî kirî hêvî ku eno Xwedê Teala gor rindî wî cenetê pêdê. Gor emelê salih kirî cenetê pêdê. Gor te'mê li dinyayê kirî rindiya wî jê re vegerînê. Neno dibê hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Ê rindê bike kê rindî bîmnê ye. Ê te'ebê li vê dinê kê cezayê mukafatê pêde Xwedê Tealan li rê qiyametê. Hesabê wê rê bikin Xwedê Tealan bê. Dê wema amilet min su'in wî yanî xerabî kirî, nerindî kirî. La bê qasika min va xerabiyan nekira. Ê xerabî kirî bê qasika min va xerabiyan nekira. Qasika min va kara nekira, va emela bira dûre min ba. Va kara dûre min ba. Qasika va ne exlaqê min ba. Wê wanî bi xwe re bêje, Xwedê Teala dibêje. Wê nefs bêjne bi hev re. Wê nefsê te bêje û ê min bêje. Ê rindî kirî li hêviya cenetê, ê xerabî kirî, qasika va emela dûre min ba, va kara min nekira. Xwestka min nimiya xwe bikira, rûciya xwe bigirta, taeta xwe bikira, Xwedêyê xwe nas bikira, hesabî vê rê bikira. Wê wanî bi xwe re bêje. Ve yuhezzirukumullahu nefseh. Xwedê Teala dibêje min bitirsin, hesabî wê rê bikin. Wallahu raufun bil ibad. Xwedê merhemet e, ji îbadê xwe hez dike, îbadê min. Xwedê Teala dibêje jê hez bikin. Îbadê Xwedê Teala ji Rebbî xwe hez bikin. Îbadetê ji Xwedê Teala re em bikin. Rebbî xwe ji xwe bîr nekin, hesabê vê qiyametê bikin. Elhamdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhi we sahbihi ecmeîn. Gelê misilmanan çend rû rûcî li vê ortê man. Fa Xwedê Teala îbadeta me û taata me gişkan qebûl bike înşaallah. Îhanî teqsîr kirî xwe pêdin va çend riyan da. Emelê salih zêde bikin, Quranê zêde bixwînin, nimê zêde bikin, zikir zêde bikin zikrê Xwedê Teala le'enno wê roj me re şe'de bê rê qiyametê. Şe'de bê li cem Xwedê Teala. Î rindî kirî rindiya xwe bîbnê, î xerabî kirî xerabiya wî jê re ma. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara we ma amilet min su'in teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden be'îda we yuhezzirukumullahu nefseh wallahu re'ûfun bil ibad. Dibê wextê rê qiyametê hesabê wê rê bikin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wextê ku li hêvî însanî ku rindî kirî hêvî ku eno Xwedê Teala gor rindî wî cenetê pêdê. Gor emelê salih kirî cenetê pêdê. Gor te'mê li dinyayê kirî rindiya wî jê re vegerînê. Neno dibê hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Ê rindê bike kê rindî bîmnê ye. Ê te'ebê li vê dinê kê cezayê mukafatê pêde Xwedê Tealan li rê qiyametê. Hesabê wê rê bikin Xwedê Tealan bê. Dê wema amilet min su'in wî yanî xerabî kirî, nerindî kirî. La dibê qasika min va xerabiyan nekira. Ê xerabî kirî dibê qasika min va xerabiyan nekira. Paske min va kara nekira, va emela bira dûre min ba. Va kara dûre min ba. Paske va ne exlaqê min ba. Wê wanî bi xwe re bêje, Xwedê Teala dibêje. Wê nefs bêjne bi hev re. Wê nefsê te bêje û ê min bêje. Ê rindî kirî li hêviya cenetê, ê xerabî kirî paske va emela dûre min ba, va kara min nekira. Xwestka min nimiya xwe bikira, rûciya xwe bigirta, taeta xwe bikira, Xwedêyê xwe nas bikira, hesabî vê rê bikira. Wê wanî bi xwe re bêje. Ve yuhezzirukumullahu nefseh. Xwedê Teala dibêje min bitirsin, hesabî wê rê bikin. Wallahu raufun bil ibad. Xwedê merhemet e, ji îbadê xwe hez dike, îbadê min, Xwedê Teala dibêje, jê hez bikin, îbadê Xwedê Teala ji Rebbî xwe hez bikin, îbadetê ji Xwedê Teala re em bikin, Rebbî xwe ji xwe bîr nekin, hesabê vê qiyametê bikin. Elhamdulillahî Rabbil alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alîhi ve sahbihi ecmeîn. Gelê misilmanan çend rû rûcî li vê ortê man. Fe Xwedê Tealan îbadeta me û taata me gişkan qebûl bike înşeallah. Îhanî teqsîr kirî xwe pê din va çend riyan da. Emelê salih zêde bikin, Quranê zêde bixwînin, nimê zêde bikin, zikir zêde bikin zikrê Xwedê Tealan, le'enno wê roj me re şe'de bê rê qiyametê. Şe'de bê li cem Xwedê Tealan. Î rindî kirî rindiya xwe bîbinê, î xerabî kirî xerabiya wî jê re ma. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara we ma amilet min su'in teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden be'îda we yuhezzirukumullahu nefseh wallahu raufun bil ibad. Dibê wextê rê qiyametê hesabê wê rê bikin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wextê ku li hêvî însanî ku rindî kirî hêvî ku eno Xwedê Teala li gor rindî wî cenetê pêdê. Gor emelê salih kirî cenetê pêdê. Gor te'mê li dinyayê kirî rindiya wî jî re vegerînê. Neno dibê hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Î rindê bike kê rindî bîmnê ye. Î teebî li vê dinê kê cezayê mukafatê pîde Xwedê Tealan li rê qiyametê. Hesabî wê rê bikin Xwedê Tealan bî. Dê wema amilet min su'in wî yanî xerabî kirî, nerindî kirî. La dibê qaskiya min va xerabiyan nekira. Î xerabî kirî dibê qaskiya min va xerabiyan nekira. Paske min va kara nekira, va emela bira dûre min ba. Va kara dûre min ba. Paske va ne exlaqê min ba. Wê wanî bi xwe re bêje, Xwedê Teala dibêje. Wê nefs bêjne bi hev re. Wê nefsê te bêje û ê min bêje. Ê rindî kirî li hêviya cenetê, ê xerabî kirî, paske va emela dûre min ba, va kara min nekira. Xwestka min nimiya xwe bikira, rûciya xwe bigirta, taeta xwe bikira, Xwedêyê xwe nas bikira, hesabî vê rê bikira. Wê wanî bi xwe re bêje. Ve yuhezzirukumullahu nefseh. Xwedê Teala dibêje min bitirsin, hesabî wê rê bikin. Wallahu raufun bil ibad. Xwedê merhemet e, ji îbadê xwe hez dike, îbadê min. Xwedê Teala dibêje jê hez bikin. Îbadê Xwedê Teala ji Rebbî xwe hez bikin. Îbadetê ji Xwedê Teala re em bikin. Rebbî xwe ji xwe bîr nekin, hesabê vê qiyametê bikin. Elhamdulillahî Rabbil alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alîhi ve sahbihi ecmeîn. Gelê misilmanan çend rû rûcî li vê ortê man. Fe Xwedê Tealan îbadeta me û taata me gişkan qebûl bike înşeallah. Îhanî teqsîr kirî xwe pê din va çend riyan da. Emelê salih zêde bikin, Quranê zêde bixwînin, nimê zêde bikin, zikir zêde bikin zikrê Xwedê Tealan, le'enno wê roj me re şe'de bê rê qiyametê. Şe'de bê li cem Xwedê Tealan. Î rindî kirî rindiya xwe bîbinê, î xerabî kirî xerabiya wî jê re ma. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wema amilet min su'in teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden be'îda we yuhezzirukumullahu nefseh wallahu re'ûfun bil ibad. Di wî wextê rê qiyametê hesabî wê rê bikin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wextê ku li hêvî însanî ku rindî kirî hêvî ku eno Xwedê Teala ku rindî wî cennetê pîdê. Gur emelê salih kirî cennetê pîdê. Gur te'mil dinyayê kirî rindiya wî jî re vegerînê. Neno dibê hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Î rindê bike kê rindî bîmnê ye. Î te'ebî li vê dinê kê cezayê mukafatê pîdê Xwedê Tealan li rî qiyametê. Hesabî wê rê bikin Xwedê Tealan bî. Dê wema amilet min su'in wî yanî xerabî kirî, nerindî kirî. La bê qasika min va xerabiyan nekira. Î xerabî kirî bi qasika min va xerabiyan nekira. Qasika min va kara nekira. Va emela bira dûre min ba. Va kara dûre min ba. Qasika va ne exlaqê min ba. Wê wanî bi xwe re bêje, Xwedê Teala dibêje. Wê nefs bêj ne bi hev re. We nefsê te bêje û î min bêje, î rindî kirî li hêviya cenetê, î xerabî kirî, xwesike va emela durem ba va kara min nekira. Xwesike min nimiya xwe bikira, rûciya xwe bigirta, taeta xwe bikira, Xwedêyê xwe nas bikira, hesabî vê rê bikira. We wanî bi xwe re bêje. Ve yuhezzirukumullahu nefseh. Xwedê Teala li min bitirsin, hesabî wê rê bikin. Wallahu raufun bil îbad. Xwedê merhemet e, ji îbadê xwe hez dike. Îbadê min, Xwedê Teala dibêje, jê hez bikin. Îbadê Xwedê Teala ji Rebbî xwe hez bikin. Îbadetê ji Xwedê Teala re em bikin. Rebbî xwe ji xwe bîr nekin, hesabî rê qiyametê bikin. Elhamdulillahî Rabbîl alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alî ve sahbîhî ecmeîn. Gelê misilmanan çend rû rûcî li vê ortê man. Fe Xwedê Tealan îbadeta me û taata me gişkan qebûl bike înşeallah. Îhanî teqsîr kirî xwe pê din va çend riyan da. Emelê salih zêde bikin, Quranê zêde bixwînin, nimê zêde bikin, zikir zêde bikin zikrê Xwedê Teala le'enno wê roj me re şehde bê rê qiyametê. Şehde bê li cem Xwedê Teala. Î rindî kirî rindiya xwe bîbnê, î xerabî kirî xerabiya wî jê re ma. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara we ma amilet min su'in teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden be'îda we yuhezzirukumullahu nefseh wallahu re'ûfun bil ibad. Di wextê rê qiyametê hesabî wê rê bikin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wextê ku li hêvî însanî ku rindî kirî hêvî ku eno Xwedê Teala ku rindî wî cennetê pîdê. Gur emelê salih kirî cennetê pîdê. Gur te'mil dinyayê kirî rindiya wî jî re vegerînê. Neno dibê hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Î rindê bike kê rindî bîmnê ye. Î te'ebî li vê dinê kê cezayê mukafatê pîdê Xwedê Tealan li rî qiyametê. Hesabî wê rê bikin Xwedê Tealan bî. Dê wema amilet min su'in wî yanî xerabî kirî, nerindî kirî. La bê qasika min va xerabiyan nekira. Î xerabî kirî bi qasika min va xerabiyan nekira. Paşke min va kara nekira, va emela bira dûre min ba. Va kara dûre min ba. Paşke va ne exlaqê min ba. Wê wanî bi xwe re bêje, Xwedê Teala dibêje. Wê nefs bêj ne bi hev re. Wê nefsê te bêje û î min bêje. Î rindî kirî li hêviya cenetê, î xerabî kirî, paşke va emela dûre min ba, va kara min nekira. Xwesike min nimiya xwe bikira, rûciya xwe bigirta, taeta xwe bikira, Xwedêyê xwe nas bikira, hesabî vê rê bikira. Wê wanî bi xwe re bêje. Ve yuhezzirukumullahu nefseh. Xwedê Teala dibêje min bitirsin, hesabî wê rê bikin. Wallahu raufun bil ibad. Xwedê merhemet e, ji îbadê xwe hez dike. Îbadê min, Xwedê Teala dibêje, jê hez bikin. Îbadê Xwedê Teala ji Rebbî xwe hez bikin. Îbadetê ji Xwedê Teala re em bikin. Rebbî xwe ji xwe bîr nekin, hesabî rê qiyametê bikin. Elhamdulillahî Rabbil alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alîhi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan çend rû rûcî li vê ortê man. Fa Xwedê Teala îbadeta me û taata me gişkan qebûl bike înşeallah. Îhanî teqsîr kirî xwe pê din va çend riyan da. Emelê salih zêde bikin, Quranê zêde bixwînin, nimê zêde bikin, zikir zêde bikin zikrê Xwedê Teala le'enno wê roj me re şehde bê rê qiyametê. Şehde bê li cem Xwedê Teala. Î rindî kirî rindiya xwe bîbnê, î xerabî kirî xerabiya wî jê re ma. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara we ma amilet min su'in teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden be'îda we yuhezzirukumullahu nefseh wallahu re'ûfun bil îbad. Dibê wextê rê qiyametê hesabê wê rê bikin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wextê ku li hêvî însanî ku rindî kirî hêvî ku eno Xwedê Teala gor rindî wî cennetê pîdê. Gor emelê salih kirî cennetê pîdê. Gor te'bê li dinyayê kirî rindiya wî jî re vegerînê. Neno dibê hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Ê rindê bike kê rindê bîmnê ye. Ê teebê li vê dinê kê cezayê mukafatê pêde Xwedê Tealan li rê qiyametê. Hesabê wê rê bikin Xwedê Tealan bî. Dê wema amilet min su'in wî yanî xerabî kirî, nerindî kirî. La bê qasika min va xerabiyan nekira. Ê xerabî kirî bê qasika min va xerabiyan nekira. Paske min va kara nekira, va emela bira dûre min ba. Va kara dûre min ba. Paske va ne exlaqê min ba. Wê wanî bi xwe re bêje, Xwedê Teala dibêje. Wê nefs bêjne bi hev re. Wê nefsê te bêje û ê min bêje. Ê rindî kirî li hêviya cenetê, ê xerabî kirî, paske va emela dûre min ba, va kara min nekira. Xwestka min nimiya xwe bikira, rûciya xwe bigirta, taeta xwe bikira, Xwedêyê xwe nas bikira, hesabî vê rê bikira. Wê wanî bi xwe re bêje. Ve yuhezzirukumullahu nefseh. Xwedê Teala dibêje min bitirsin, hesabî wê rê bikin. Wallahu raufun bil îbad. Xwedê merhemet e, ji îbadê xwe hez dike, îbadê min. Xwedê Teala dibêje jê hez bikin. Îbadê Xwedê Teala ji Rebbî xwe hez bikin. Îbadetê ji Xwedê Teala re em bikin. Rebbî xwe ji xwe bîr nekin, hesabî rê qiyametê bikin. Elhamdulillahî Rabbil alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alîhi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan çend rû rûcî li vê ortê man. Fa Xwedê Teala îbadeta me û taata me gişkan qebûl bike înşeallah. Îhanî teqsîr kirî xwe pê din va çend riyan da. Emelê salih zêde bikin, Quranê zêde bixwînin, nimê zêde bikin, zikir zêde bikin zikrê Xwedê Teala le'enno wê roj me re şehde bê rê qiyametê. Şehde bê li cem Xwedê Teala. Î rindî kirî rindiya xwe bîbnê, î xerabî kirî xerabiya wî jê re ma. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara we ma amilet min su'in teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden be'îda we yuhezzirukumullahu nefseh wallahu re'ûfun bil îbad. Dibê wextê rê qiyametê hesabê wê rê bikin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wextê ku li hêvî însanî ku rindî kirî hêvî ku eno Xwedê Teala gor rindî wî cennetê pîdê. Gor emelê salih kirî cennetê pîdê. Gor te'bê li dinyayê kirî rindiya wî jî re vegerînê. Neno dibê hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Ê rindê bike kê rindê bîmnê ye. Ê teebê li vê dinê kê cezayê mukafatê pêde Xwedê Tealan li rê qiyametê. Hesabê wê rê bikin Xwedê Tealan bê. Di wa me amilet min su'in wî yanî xerabî kirî, nerindî kirî, la bê qasika min va xerabiyan nekira. Ê xerabî kirî bi qasika min va xerabiyan nekira. Qasika min va kara nekira, va emela bira dûre min ba. Va kara dûre min ba. Qasika va ne exlaqê min ba. Wê wanî bi xwe re bêje, Xwedê Teala dibêje. Wê nefs bêj ne bi hev re. We nefsê te bêje û ê min bêje, ê rindî kirî li hêviya cenetê, ê xerabî kirî, qaşke va emela durem ba va kara min nekira. Qaşke min nimiya xwe bikira, rûciya xwe bigirta, taeta xwe bikira, Xwedayê xwe nas bikira, hesabî vê rê bikira. We wanî bi xwe re bêje. Ve yuhezzirukumullahu nefseh. Xwedê Teala dibêje min bitirsin, hesabî wê rê bikin. Wallahu raufun bil îbad. Xwedê merhemet e, ji îbadê xwe hez dike. Îbadê min, Xwedê Teala dibêje jê hez bikin. Îbadê Xwedê Teala ji Rebbî xwe hez bikin. Îbadetê ji Xwedê Teala re em bikin. Rebbî xwe ji xwe bîr nekin, hesabî rê qiyametê bikin. Elhamdulillahî Rabbîl alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alî ve sahbîhî ecmeîn. Gelê misilmanan çend rû rûcî li vê ortê man. Fe Xwedê Tealan îbadeta me û taata me gişkan qebûl bike înşeallah. Îhanî teqsîr kirî xwe pê din va çend riyan da. Emelê salih zêde bikin, Quranê zêde bixwînin, nimê zêde bikin, zikir zêde bikin zikrê Xwedê Teala le'enno wê roj me re şehde bê rê qiyametê. Şehde bê li cem Xwedê Teala. Î rindî kirî rindiya xwe bîbinê, î xerabî kirî xerabiya wî jê re ma. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara we ma amilet min su'in teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden be'îda we yuhezzirukumullahu nefseh wallahu raufun bil ibad. Dibê wextê rê qiyametê hesabî wê rê bikin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wextê ku li hêvî însanî ku rindî kirî hêvî ku eno Xwedê Teala gor rindî wî cenetê pê dê. Gor emelê salih kirî cenetê pê dê. Gor te'bê li dinyayê kirî rindiya wî jê re vegerînê. Neno dibê hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Ê rindê bike kê rindê bîmnê ye. Ê teebê li vê dinê kê cezayê mukafatê pê de Xwedê Tealan li rê qiyametê. Hesabê wê rê bikin Xwedê Tealan bî. Dê wema amilet min su'in wî yanî xerabî kirî, nerindî kirî. La bê qasika min va xerabiyan nekira. Ê xerabî kirî bê qasika min va xerabiyan nekira. Paske min va kara nekira, va emela bira dûre min ba. Va kara dûre min ba. Paske va ne exlaqê min ba. Wê wanî bi xwe re bêje, Xwedê Teala dibêje. Wê nefs bêj ne bi hev re. Wê nefsê te bêje û ê min bêje. Ê rindî kirî li hêviya cenetê, ê xerabî kirî, paske va emela dûre min ba, va kara min nekira. Xwestka min nimiya xwe bikira, rûciya xwe bigirta, taeta xwe bikira, Xwedayê xwe nas bikira, hesabî vê rê bikira. Wê wanî bi xwe re bêje. Ve yuhezzirukumullahu nefseh. Xwedê Teala dibêje min bitirsin, hesabî wê rê bikin. Wallahu raufun bil îbad. Xwedê merhemet e, ji îbadê xwe hez dike. Îbadê min, Xwedê Teala dibêje jê hez bikin. Îbadê Xwedê Teala ji Rebbî xwe hez bikin. Îbadetê ji Xwedê Teala re em bikin. Rebbî xwe ji xwe bîr nekin, hesabî rê qiyametê bikin. Elhamdulillahî Rabbîl alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alî ve sahbîhî ecmeîn. Gelê misilmanan çend rû rûcî li vê ortê man. Fe Xwedê Tealan îbadeta me û taata me gişkan qebûl bike înşeallah. Îhanî teqsîr kirî xwe pê din va çend riyan da. Emelê salih zêde bikin, Quranê zêde bixwînin, nimê zêde bikin, zikir zêde bikin zikrê Xwedê Tealan le'enno wê roj me re şehde bê rê qiyametê. Şehde bê li cem Xwedê Tealan. Î rindî kirî rindiya xwe bîbnê, î xerabî kirî xerabiya wî jê ra ma. Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de dibê, Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara we ma amilet min su'in teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden be'îda we yuhezzirukumullahu nefseh wallahu re'ûfun bil'ibad. Di wextê rê qiyametê hesabê wê rê bikin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wextê ku li hêvî însanî ku rindî kirî hêvî ku eno Xwedê Teala ku rindî wî cennetê pê dê. Gur emelê salih kirî cennetê pê dê. Gur te'mê li dinyayê kirî rindiya wî jî re vegerînê. Neno dibê hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Ê rindê bike kê rindê bîmnê ye. Ê teebê li vê dinê kê cezayê mukafatê pê de Xwedê Tealan li rê qiyametê. Hesabê wê rê bikin Xwedê Tealan bî. Dê wema amilet min su'in wî yanî xerabî kirî, nerindî kirî. La dibê xwestiya min va xerabiyan nekira. Ê xerabî kirî dibê xwestiya min va xerabiyan nekira. Paşke min va kara nekira, va emela bira dûre min ba. Va kara dûre min ba. Paşke va ne exlaqê min ba. Wê wanî bi xwe re bêje, Xwedê Teala dibêje. Wê nefs bêj ne bi hev re. Wê nefsê te bêje û ê min bêje. Ê rindî kirî li hêviya cenetê, ê xerabî kirî, paşke va emela dûre min ba, va kara min nekira. Xwestka min nimiya xwe bikira, rûciya xwe bigirta, taeta xwe bikira, Xwedêyê xwe nas bikira, hesabî vê rê bikira. Wê wanî bi xwe re bêje. Ve yuhezzirukumullahu nefseh. Xwedê Teala dibêje min bitirsin, hesabî wê rê bikin. Wallahu raufun bil ibad. Xwedê merhemet e, ji îbadê xwe hez dike, îbadê min. Xwedê Teala dibêje jê hez bikin. Îbadê Xwedê Teala ji Rebbî xwe hez bikin. Îbadetê ji Xwedê Teala re em bikin. Rebbî xwe ji xwe bîr nekin, hesabî rê qiyametê bikin. Elhemdulillahî Rebbîl alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhi we sahbîhî ecmeîn. Gelê misilmanan çend rû rûcî li vê ortê man. Fa Xwedê Teala îbadeta me û taata me gişkan qebûl bike înşeallah. Îhanî teqsîr kirî xwe pê din va çend riyan da. Emelê salih zêde bikin, Quranê zêde bixwînin, nimê zêde bikin, zikir zêde bikin zikrê Xwedê Teala le'enno wê roj me re şe'de bê rê qiyametê. Şe'de bê li cem Xwedê Teala. Î rindî kirî rindiya xwe bîbnê, î xerabî kirî xerabiya wî jê re ma. Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de dibê, Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara we ma amilet min su'in teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden be'îda we yuhezzirukumullahu nefseh wallahu re'ûfun bil'ibad. Di wextê rê qiyametê hesabê wê rê bikin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara. Wextê ku li hêvî însanî ku rindî kirî hêvî ku eno Xwedê Teala ku rindî wî cennetê pê dê. Gur emelê salih kirî cennetê pê dê. Gur te'mê li dinyayê kirî rindiya wî jî re vegerînê. Neno dibê hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Ê rindê bike kê rindê bîmnê ye. Ê teebê li vê dinê kê cezayê mukafatê pê de Xwedê Tealan li rê qiyametê. Hesabê wê rê bikin Xwedê Tealan bê. Dê wema amilet min su'in wî yanî xerabî kirî, nerindî kirî. La dibê xwestiya min va xerabiyan nekira. Ê xerabî kirî dibê xwestiya min va xerabiyan nekira. Paşke min va kara nekira, va emela bira dûre min ba. Va kara dûre min ba. Paşke va ne exlaqê min ba. Wê wanî bi xwe re bêje, Xwedê Teala dibêje. Wê nefs bêj ne bi hev re. Wê nefsê te bêje û ê min bêje. Ê rindî kirî li hêviya cenetê, ê xerabî kirî, paşke va emela dûre min ba, va kara min nekira. Xwestka min nimiya xwe bikira, rûciya xwe bigirta, taeta xwe bikira, Xwedêyê xwe nas bikira, hesabî vê rê bikira. Wê wanî bi xwe re bêje. Ve yuhezzirukumullahu nefseh. Xwedê Teala dibêje min bitirsin. Hesab wê rê bikin. Wallahu raufun bil ibad. Xwedê merhemet e, ji îbadê xwe hez dike. Îbadê min, Xwedê Teala dibêje, jê hez bikin. Îbadê Xwedê Teala ji Rebbî xwe hez bikin. Îbadetê ji Xwedê Teala re em bikin. Rebbî xwe ji xwe bîr nekin, hesabê vê qiyametê bikin. Elhamdulillahî Rabbîl alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alîhi ve sahbîhî ecmeîn.